Kurd dibêjin bera mêrê min mirî be û laçika jinan nel serî be. Ev gotina bû min e. Ji bo te yî. Bêjît bila mêrê min mirî be bila laçika jina serî nebe. Ev bû çi têtin? Em bêjin bila mêrê min yê law be, bila pêşkêş be, bila ser jinik nebe. An ku herekat û tiştê jinka serî de nebe. Mesela zalam hene niha mesela porê wa dirêj e hûn zanin herekatê jina dikin an kefiyê jina serê xwe dikin. Ev tiştê wisa insan jinik pê Bi rûyê xwe ra dikin hewlo. bi rûyê xwe ra dikin geh tişta dikin. Em nekarin hemiya ser layfê bêjin. Berê. Ama jinkê divêtin zalam bêtin. Zalam bêtin, ne feil jinik bêtin. Belê. Ev tişte yani manayê defme ev e çünkü ihtimalek ziman zaravê me yê bakur an ba rojava wek hev nebîtin. Baş Belê. Demek ez ê herim wanê bêka ew çi dibêj. Dîsa Kurd dibêjin bera mêrê min mirî be û laçika jinan ne li serî be. Li serî nebe. Erê li serî nebe yan ne li serî be. Yani divê eger mêrê min bila pêkhatî be, bila jêhatî be, her îjî karê xwe de her de evê de wextê mêr be, lejin li belê dewamî di hundir dine her îj kar çi hebe jinî diçe feqî ev çi emanîzî laçika wî serî be da çêtir. Eydî ew Laçik çi îsteyda? Laçik. laçik em dibêje ev dismala kujin dine serê xwe. Laçik dismala ku jin didin serê xwe. Baş. Laçika kujin dine serê xwe bel me laçik jî biraz bi laçik dibêjin em. Baş. Baş. Laçik Demek jî anha laçik ferqê ye. Bel me laçik a spêre tê gotin. çir tê gotin? Ewa desmana spî dine serê xwe jin. Ji wan re dîrim. Laçik. Yani nowekî başka terhî, tenzîf, laçik, evan navê wan in. Belê. Spiye. Belê. Belê. Spiye û dora wî jî çêkiriye Moriya falan çê dikin yani dinaxişin yani me falan ji wê re min bijî laçik. Laçik bi xwe gotinek xweş e. He. Gotinek